Guhdarên hêja, dema we xweş bê guhdarên ezîz û delal bi bernameya gundê me re. Em îro bi hevdû re ne bi xelekeke nû li gundekî nû. Guhdarê Radyoa Star FM em ê dîroka gundekî nû nas bikin bi hev re. Xerbê Sogiya. Ev gund çawa ye? Ev nav çima lê hatiye kirin? Ez dizanim bê çima ev nav lê hatiye kirin lê em ê xweş bi xelkê gund re nas bikin û mê bi hev re xweştir nas bikin dîroka vî gundî. Xerbê Sogiya gundekî li cem Terbespiya Rengîn e. Çawa li cem Terbespiya Rengîn e? Gundê Lêlên, gundê Eserî li Terbespiya Rengîn, gundê Lêlên e piştî gundê Lêlên gundê Xerbê Sogiya tê. Em ê niha xweş dîroka vî gundî bi hevdû re nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê û niha min li gundê Xirbê Sogiya ne, ya bo Silêman bi me re ye û ya dê Rehîma jî bi me re ye. Em ê wan xweş nas bikin, dû re em ê dîroka gundê we bi hevdû re nas bikin. Merheba ji we re. Wey gelekî bi xêr û selamet, ehla û sehla. Hûn çawa ne? Em baş in, Xwedê ji te razî be. Siheta we, wedayê we çawa ye? Saxiya canê we, hûn gelekî bi xêr û selamet hatin, ser çava hatin. Sax be Rabbî. Ehla û sehla. Tu çawa yadî? Baş im yadê, Xwedê ji te Siheta te çawa ye? Baş im elhemdulillah, Xwedê ji we razî bê, rehme li dê û bavê we. Sax be yadê. Îro wela mêvanê gundê we ne. Me dixwest me dixwest em dîroka gundê we nas bikin yadê. Ey wellah dîroka gundê me em pevra mebsût bûn, weke bira bûn. Xuyayiya pişîma gundê we heye. Yanî tifaqiya gundê we ez bêjim heye. Erê wela hebû û ava şixul bû, pez bû, navê çiya pembû bûn, şixulê. Yanî em bêjin şixulê gunda gelekî hebû. Erê erê wela gelek hebû. Heta weke niha heye ya dê ev şixulê hûn behsê. Na wela nema, nema ne kesek avdaniyê dike, nema ne kesek Te dî sewal hindik maya. Ez ser sewal ez bawer im ya bû Silêman sewal xwedî dike. Sax be Rebî rehmet dê û bavê te. Xwedê em sewal xwedî dikin. Li gunda bê sewal ya bo naqedê. Bê mirîşki naqedê. Bê şînîkî got tu di hewşa xwe de ji xwe re biçênê naqedê. Heyat hinekî weke dibêjê zehmet bûye û feqîrî xwedê feqîrî li gund heye. Em bêjin nebêjin heye û divê Weke dibê debara jiyana xwe tu bikî. Belê, mezza rizqê yekî li ku dê bê ew dide. Vêca pez bê, mirîşk bin, ziraet bê, çi bê bi Xwedê em texsîr nakin. Belê abo, em dikarin dû re jî em ji ser jiyana gund biştexilin. Lê niha em dixwazin dîroka gund ji we nas bikin. Navê wî çima Xirbê Sogiya ye? Ev nav ji ku derê hatiye? Ez bawer im ya bo manê tu jî belkî dizanî. Her gundek tesîmek. Em vê nizanin. Belkî tu negihayê wê demê ne ya dê. Erê ew ê belkî pirsyarî nekiribê ya bo tesmiya navê gund heta niha em hê tê negihana ji ku hatiye. Bes li gor go xitiyarê Gorî hûn bihîstine. Weke go me bihîstiye û me bihîst go xitiyara ji me re digot niha li qubletî gund girikek heye berê ew der girik bû digotinê de girikê tajî ye. Girkê tajî ye. Vêce navê tajî bi erebî Slûgî ye. Vêce di gotinê de xirbe slûgî ye. Weke dibê hinekî hate erbandin. Yanî tajî li vir zehf bû. Di wî girkî de. Di wî girkî de rovî. Û navê nakê bi kurmancî xirbê tajî ye bû. Na na na. Bes wexta ku me bihîst û nav çêbû bû xirbe sûgî ye. Vêce em di wêne bihtir didine wî rexî ku ino weke ku ji me re hatî rast e. Tajî li wir hebûn û rovî hebûn. Yanî xirab bû. Ew der ji wir Ew der jî xirab bû û rabû hatine vê derê. Behtir yanî heta niha jî hêna rovî di wir de hene. Hîna cihê wa ye weke tu bê bajarekî wa ye timî jî bê mana. Di nava gund de ye, terefê gund de ye. Na na qubletî gund de şixulê hema 200 gavî. A şixulê 200 300 gavî. A. Ya bo xirba yanî niha em bêjin gundê we gelek cara xirab bûye, ava bûye, çawa ye, çima navê wê jî xirbe ye? Xirbe ji ber wî girkî. Li wir bû pêşî gund. Gund li wir bû. Gund li wir bû. Vê ca xirab bû êş ketiyê de. Carê berê li gundin hebûn ku nexweşî hebana, êş hebana, mirin hebana ji wir bar dikirin. Ev jî bêhtirî wêne Xuya dikê nexweşî war çêbûne ji wir rabûne hatine vir. Hatine vê derê. A hatine vir. Ê dema ku hûn hatine vê derê ev gund erdekî vala bû, çawa bû? Na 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 ava bû. Ava bû. Bavê me ji xwe me kalik weke dibê me li vir erê heke me dît jî bes min ne li vir mir û wexta ku hatine gund ava ye. Mihemedê Emer ava kiriye. Bavê Silêmanê Emer muxtarê me gund. Muxtarê gund. Muxtarê gund. Wî ava kiriye. A, ewî ava kiriye ji mala Elî ne. Sê çar bira bûn. Yek ji wan Lêlên bû, yek ji wan Riheya bû, yek ji wan li vir Sûgiya bû. Elmuhim weke gotî herkê girikek dane wan. Herkê girikek dane wan û li wê derê weke bi întîfaa bûn û wa jî camêra erd dane felahê xwe. Tu fêm kir? Û bakirina alemê. Ah, bakirina alemê û gund ji wilo ava bû. Avakin berî hinganê wilo bû. Wa digot wana digot werine cem me avakin. Hema em bi xwe ne li va dirabûn bak gotin me Tu bûka gundî. Erê erê. Bes tu gihayê çi demê ya lê te çi demê di vî gundî de dîtiya? Wallah demê halo demê şixul bû demê pembû bû. Te çi şixul kiriye di vî gundî de? Şixulek nema min nekir. Belê betilî betilî. Erê wallah. Betilî. Wallah şixulek nema min nekir. Behtirê ê wanê kê îtîmada wanê kê mala wa bizzat ewilî ji berê de xwedî paz. Yanî şixulê bêriyê û paz wa. Şixulê herî giran. A giran. Vê taliyê bûna Paleyî me dikir, paleya nîska, paleya wallah ya cê carna çê nedibû me bi desta çinî, me şixulek nemaye û nekiriye. Ya dê we paleya nîska berê we çawa şixulî, we çawa dikir? Desta bi desta, desta me dida hevî. Desta da sikina jê wilo da sikina bi desta me çinî me çêk dikir ev bû şixulê me yê gunda ev e. Şixulê gunda zehmet bû. Me tepik çêdikirin, me tepik. Wella. Heta niha jî hûn çêdikin ya dê? Na wella niha nema ne nema. Nema hem bûne gaz û bûne soba û bûne tiştê vêce firincî. Tiştê firincî. Erê wella. Bûne firincî. Navê tiştê baş tiştê yanî dinya pêş ketiye Erê ji xwe. tiştê firincî. Erê wella. Weke hineka dayikên jî hene ku behsa berî ji mir dikirin, digot ne weke niha kê her çi bo ser kepisekî. Erê na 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 rast bû wela rast bû. Ez ez bi xwe ez mewalîdê 67 me. Emir dirêj bê Xwedê ji te razî bê. Ez gihame kozî da nêwayî tepika. Yanî em zaro bûn tê bîra me xwe tê de diveşart û me xwe di bara wa tepkê wa de diveşart û me em gihana agirê wa tepka. Walla lê dikirin weke tek hêtalêkê. Weke û hineka jê Dilê we nedixele ya dê. Na na walla te Ne weke niha kê ne? Walla te digo Em ketinê de heta vir me distiriha. Walla te digo hine ye, te digo hine ye, xwe hine kirine. Me destê xwe qenc nekir. Erê walla. Na na heqîqet wilo bû a. Erê wele. Erê bi xwe dê law ser wilo de jî ev nexweşî û mêmrêsiya hene bû. Erê bi xwe dê. Û yanî. Yanî ez bêjim teba berê jî kêfa we dihat we hij jiyana berê dikir. Erê wele. Welehî li gor vî wezî û wezî hinganê min li wî wezî poşman bû ne bêhtir. Xweka jiyan wexta ku zilamê wê rehma Xwedê lê bê Walla ku me diçû peleyê te digot qey em çûne dawetê. Erê walla. Bi rê de hingî torba. Ya bo digotin dema ku hûn diçûn we şixul jî dikir we stran dibere distrandin we çîrok digotin. Erê şixul. Me dikira roja re xwendin. Bêlûte bû. Dibû weke ya feqeha bêlûtê feqeha bûn me weke dibêjê xitiyarê me nema. Nayê bîra te ya bû. Belê bi Xwedê çawa belê bi Xwedê wexta got got Hecî Şêxo ka rehma Xwedê lê bê vê sibaha hinekê Rehîmê stranê ê Qeyadê zanê bi strênê. Negot zanê stranê wanê kê halo te wilo piçkê em hinekî weke dibê li me teng kir dergeh Rehmetiyê Mihemedê Hesen bû Hecî Şêxo bû Bavê min gelek cara rehmetî Hemo Hemedê Hec Salih bû ev stranê wanê kê wilo digotin û vê cem tapana me dida dûv hevdû. Ez xelefim ez xelefim xelefim erê wela erê wela. Ka nayê bîra te ya dê? Na wela nayê bîra me. Hal bê derî ji me bixwe roja reş. Nema nema karê wela. Na wela nema karê. Ew jî xitiyar bûya belê wela. Stranê wa xweş bûn wallah stranê wa xweş bûn peleyî xweş bû erê zehmet jî bû lê me bê hemdî xwe ga te wilo nekiriba te nikarîbû istimrarî kî te nikarîbû berdewam kê yanî te ino wallah ka 10 roja 15 roja vêce ê go xelas dibû wê çê arî cîranê xwe. Her du xilas dibûn wê çine arî cîranê dî. Yanî di mesela jiyan wilo bû. Mebsût bû. Dibû çaxê saedina serê bana rona jê xaniyê pênc mala xortê me disayand. Xortê me zehf bûn, xortê me pir bûn weke gotî ava bû gelek ava bû gelek gelek ez dibêjime te ana ev mal ev mal heta Çend mal bûn yabo? Em 72 mal bûn. 72 mal û tê hesêb kê her malekî jî di hundirê xwe de avakirî sê mal bûn. Te fêm kir ji ber mitzewic bûn û nav hev de bûn. Mitzewic bûn û di mal de bûn. Rê nebû te avakê, cihê bêndera nebû got avakê. Mecala te nebû ji ber berê timama nîskê xwe, geleka jê ceyê xwe, gerê pûşê xwe tanîne gund. Ê rê nebû te xwe got te ava kiribane cihê va tişta nebû got lê deynî. Na na wela axa jî nedihişt. Yarê ne mesela heta gund nedima. Nedihişt ku. Çawa nedima ya bo ma gundê we gelekî mezin a. Gund mezin a xweha min bes bênder nediman. Wexta ku mesela niha hin ga wilo ev çikaha jî nebû, ev tenzîm nebûn tenzîmat. Yanî yekî ji me goxanîk ava dikir go pê re derketiba ne wê pêncih pêncihî kirê. Te vêm kir çawa? Yanî nedigot mesela deh bi deha besî min a ew 15 bi bîsta besî min a. Min ji wê her yek malek ekîdê qasîmeke wî heye. Na, ne qeş, ne şixulê qeseyî me bû. Erê vê ca me di hewşa de ava nedikir, me digot ne ka me derkevine derveyî hewşê. Erê. A, em digot me derkevine derveyî hewşê me li qas hewşê dîgirin. Te vêm kir Bes çê nedibû. Ê, ê vê ca xwe te guherêkî wilo kiribane bênderek nedima û sewalê gund zehf bû di wî wextî de. Zêdeyî 300 sewalê gund hebû. Ê kesê 100 sewalî tê li ku ê cêrênê, Wala tê ji çikê. insana riya bênderan hebû, ji insana hingî insan Zehf tê de bûn, zehf hebûn, bûn. hingî xort tê de hebûn, keçik tê de hebûn. Erê wala. Gund Yani gelekî mezin bû û zêdeyî ava bû. zêdeyî 60 keçikê ku derdikete Pambû. pambûa û aşêfa û nîska û va tiştê halo di gund de derdiket. Ev ê ne mitzewic. Ê ku zewicî ji xwe gelek ji wanê ke ji gund derdiketin, ev yê ne mitzewic di gund de yanî neqeba 50 60 keçikî derdiket. Du tirimbêl, sê tirimbêl derdiketin. Maşallah. Erê walla. Erê bi terektora derdiketin, ji ber tirimbêl gelek cara bi dest wan nediket. Ê nexwe ya bûn ha çend mal di gund de hene halê Xwedê hazir. ya bo bavê ya bo em halê hazir ê sakin em nihin. Û va kurkê muxtarê me nû ji xwe re te dîwa ava dike el esas ew jî Yanî bes xelkê vî xilas kê. gundî hemî hacirîne ku dê derketine ku dê. Ew welê destpêka tehcîra way got derketin eqlebê wa çûne Tirbespiyê û Eywa. qismê dî çû Qamişlo. Ê got çû Tirbespiyê û Qamişlo hew bereşûn kir muhawelatê xwe kirin got inû vegerine gund. Ji ber ji wa re Weke dibê xweş ket. Xweş ket, şixul ji xwe re dîtin, wezifîn, xanî ava kirin, ê heyata bajêr bi wa xweş bû. Ema niha di wextê niha de, niha piştî niha va ehdasa û ev wextê nexweş çêbûwe, her yekî ji wan dixwaze ku bi dest ve were wê ê gund wê cihê xanîkî xwe li gund de çêkê, xuya dike. Weke dema niha hem mezareh çêdike. Ha ha, xuya dike çiqa mihov diçê dûr jî dikeve, xuya dike her bihna welêt Belê çê ku yekil ku dê weldî bê çê ku bê Yani her xuya dikê bihna welêt gelek hema niha ez yek jê birakê min û xwehkê min û niha sê çarek ji wan li Kurdistanê ne û sê çarek ji wan li Ewropa ne jî gelek muhawelatê xwe min re kirin got ino ya ez herime Kurdistanê ya ez herime derkevim ez jî muhawelatna xwe bikim Ewropa min kir û nekir qermê min nemeşîn. Wallah qermê min nemeşîn min ez sê care jî çûme Kurdistanê ziyara û ez neçûm. Te jiyana wir neeciband. Min neeciband. Bi serê min ket, bê bi serê min neket. Gundê ez vê sekna ku niha ev hewşa got bi min re hatî û tu lê rûniştî, ez rûniştina wê ku tê de dirûnim, ez nedima bi milkê weke gotî sîn û hindê ez nadim. Belê ya bo wela hewşa te jî gelekî xweş bû. Sax bê Rebî. Te her tişt Bi hatina we xweş bû. Bi hatina we xweş bû. Sax bê Rebî. Erê wela. Te behsa hewşa xwe kir, te çi di hewşa xwe de çandiye? Bi Xwedê law em çi bê em çênin. Pîvaz bê em çênin, sîr bin em çênin, bacanê reş em ji xwe re havîna çênin, em îsota çênin. Wallah çend salek em nema bacanê sor çêdikê. Erê niza weke nexweşîkê ketiye erdê de. Çênî yan yadê çênî? Bi Xwedê em her du. Min arî Erê bi Xwedê em her du. Bi Xwedê ez texsîr nakim ew texsîr nake. Bi Xwedê me negotiye ev şixulê min e wê negotiye ev şixulê min e û ev êdî ê şixulê zilamê min e na. Abed, abed yanî hê me negotiye. Welhemdulillah heta vê kêlîkê jî û vê kêlî ez per diştexlim û sê birayê min li Ewropa ne û di do li Kurdistanê ne jî hê me negotiye ev ya min e û ev ne ya birayê min e. Hê ev jî neketiye neqeba me de û ev jî nameteke ji Xwedê ye yanî. Belê. Yanî ez niha ezmûn dikim ez herim çî birayê min hebe ez jî rejmê û ê wela xwe li cem xelkê ne em nikarin gelkî wilo mûn kin lê ew ew jî wilo. Yanî ew jî wilo niha werin kêlîka werin xaniyê wa ye û xaniyê bavê wa ye û mezraa bavê wa ye te fêm kir çawa û tu ji min re sax bê Rebbî. Sax bê ya bavo. Ka êdî tu ji me re bêje çi eşîre di gundê xwe de hene? Eşîre. Eşîre Kaska hebûn, Hecî Silêmana hebûn, Deywanî hebûn, Basiqlî hene, ew Basiqlî. Cizerî hene law, Cizerî hene, Kuraseyî hene, navê çi ye Dilmemikî hene. Te fehm kir? Ev hemî jî di vî gundî de hebûn. Erê wela di vî gundî de. Bes weke dibêje bêhtirî di gund de te dî muxtarê me jî kasikî ye. Erê. Nisba kasika bêhtir bû. Nisba. Nisba kasika bêhtir bû. Ya bo yadî hûn dikarin ji me re behsê bikin dema muxtar çawa bû gundê we? Ne ez dibêjim. Xitiyarê me dibêjin. Dema muxtara niha hinek tê de diştexilin dibê wela muxtar dema we nexweş bû zilma we hebû. Ev tişt hebû. Wilo ne ez ê vê ji ser muxtarê me bêjim. Ji biçûk û mezin a, ji biçûk û mezin a wexta carna dibê filan kes wê dinya fena jî bê yekî weke filan kes nayê. Weke Silêmanê Emer dibêjim dibê belkî newê. Ji ber zilamkî mutedeyîn bû, zilamkî baş bû, zilamkî hur bû, zilamkî yanî ne teadel kesî kiriye, min nedîtiye kesî behs kiriye û ne em tenê ha, gundê dorê me jî. Dibê ebeden me nebihîstiye rokê ji roja Silêmanê Emer teadek li gund kiribê, an zilmek avêtê yekî, an heqdek avêtibê yekî, an bi nezreke haşa pîs li nav pîreke însanekî meyzan dibê. Sêr bê pîrekê gund li gor me'lûmatê goha dema digot nas nedikir. Walla melamihê wecihê wa jî nedîtibû. Ê ê halo wê li ku ye? Malin nas nedikirin. Na na ebed ebed ebed. A. Neçû ebeden nava gund ticarî û wilo muhterem bû. Mutedeyîn bû li mêşka wî bû odeka wî şegal bû weke got a a. Erê walla. Niha em bêjin çend rojê dî wê rojî jî bê bi xêr û silamet. Bi xêr werî. Belê. Xêr werî. Em yanî adatê rojiyên we çawa ne di gund de, teqalîd gundê we çawa ne em dixwazin vê jî nas bikin. Em ê vê jî bêjin. Em ê vê jî bêjin. Ew bi xwe Diya Şemsedîn ji me bêhtir ve tişta gerek ez zanibê bes hinekî weke dibê netîca nexweşiya wê û emrê wê nake. Ştexeliya wê jî hinkî giran e. Îsal çend sal ez rojî nagirim. Te nikarî ez dît mezûrî vê. Ez nikarim ez hebat xom ez rojî ne vê de îsal min digot ebeden zê xwe ceribênim. Na ya dî got diro vê negiran. Got zê xwe ceribênim ka ez karim ez nikarim. Vê de lawo wexta ku rojî tê wallah nekheka rojiyê heye. Nekheka wê xweş heye. Ê ku parîk nanî xweş çêdike fitara xwe, ilehî divê ji wê fitarê derkeve cem cîranê wî. Yanî ew gera ku xwarinê derdixin cem cîranê li cem we heye. Heye. Te fêm kir çawa? Ew yanî ku bes zanibê ino wela fihêt nake, meselen ji vê xwarina niha gelek qisûrê efû ka em zirûfê gihanê de gelek ji me belkî ji heyvê nikaribe carekî goşt bixwe. Fêm kir çawa? Yanî goşt çi ye? Mana ne ew goştê sewêle weke berê wexta ku me dermale digirtin û deradî ferûc in. Ê elmuhim ku karibê re ji di qet wî goştî deynê ser savara xwe ew deynê ser birinca xwe bê ji cîranê xwe re texsîr neke. Te fêm kir çawa? Ema wela tu yanî niha em gihane wê merheleyê qisûrê efû ke carna heta em ji xwarina xwe fêh dikin. Ereb dibêjin dibê iştegalîke we heye dibê cûd min el macûd e. Te fêm kir çawa? Wexta hebê gerek em ho texsîr neke lê wexta nîne jî dibê wela çav gelkî dirêj dibînê lê wela dest dikine. Nikarê. Şîva te çi bê tê derxênê. Te fêm kir çawa? Ya bo rojî ediyê şixlo sînke ku xurim bê û nan lê derxê ediye. Wela rojî xweş e heyva xwe heyva remezanê xweş e heyva xwendinê ye heyva Paqijiyê ye, heyva rehetiyê ye. Belkî inşallah ev weba jî xilas bibe. Înşallah, înşallahu teala em hêvî dikin. Elhemdulillah heta niha li cem me gundê me ji vê nexweşiyê salim e. Elhemdulillah û bi Xwedê înşallah em nayê jî. Nayê jî înşallah nayê Xwe biparêzin heta jopê. Em eman em timî nav çavê hev de ne wela. Ne enu ehlê gunda û hicê dikin her nicem hev. Em diçin xwedê em diçin. Hicûlo dikin. Erê xwedê em diçin. Ya bû em tev de nehemelin. Ma wexta em neçine cem hev dû jî wela mê fetisin. Em ê fetisin. Me ne waye. Wela mê fetisin. Yani ne Civatê wa jî xweş e. Em lev digerin, em lev digerin, em guh çine cem mala wî guh em çine derê hev em her û guh. Û nêzîkî hev în. Erê em nêzîkî hev în. Erê xwedê. Rastî distê min civata we herdoka jî nabê saeta we gelekî xweş. Weke me gotî te dê ha ne bi cer bê û ne tiştek rojî negira. Tu nikarî. Xwedê ez ku zanim. Negira ya dê. Dibêjin em xwe zeîf ka. Got karibim ha got dilê min lê nexê dilê min lê dixê. Tesera bil qelb fêre. Ji bona tesera. Got dilê min lê nexê ez ê girim. Da hema zeîf bibim. Dixwaze tu zeîf bî. Saeta we gelekî xweş. Gelkî bi xêr û selamet ehlen we sehlen. Û niha em gana dawiya xeleka xwe. Înşallah xeleka me li vê heftiyê bi dilê we bê. Heftiya were bi xelekeke nû, li gundekê nû li benda me bin.